Ev hefteyeke Rûdaw girîngiyeke gelekî mezin dide nexweşiya otîzmê, kampanya vekiriye, hemleyek vekiriye. Îro dawî roja hefteya Rûdawê ya otîzmê ye. Em ê îro behsa kê bikin ji we re? Em ê behsa Helez Emmar bikin. Helez keçeke bi otîzmê ye, ji taxa Helîliyê ya bajarê Qamişlo ye. Dayika wê ji Rûdawê re behsa çîroka keça xwe dike û dibêje, wê ji zaroktiyê ve dizanîbû ku Helez nexweşiya otîzmê pê re heye. Dayika wê Hemdiye Çerkes got, ew gelek zehmetiyan dibînin, pêwîstiya keça wê bi Guhdaneke zêde heye. Keça wê zû nexweş dikeve, bergiriya bedena wê kêm bûye, bi berdewamî derman jê re lazim e, divê were mualecekirin. Her wiha eşkere kir ku wê keça xwe berê dişande navendeke otîzmê, lê niha ew navend pereyan ji wan dixwaze û ne tenê lêreyên Sûrî, dolaran ji wan dixwaze. Dibêje derfetên me tune ne ku em pereyan peyda bikin, ne dolaran, lêreyên Sûrî li cem wan peyda nabin. Navê min Hemdiya Ca Helez e. Navê keçika min Helez e. Emrê wê 10 sal e. Wele emrê sê sal bû me ev nexweşiyayê keşifand. Me bat kir yê Helez Helez li me nedifitilî. Me wê bir cem doktorekî navê Mêrvet a uzun û hund de rabû. Me got belkî guhê wê mişkiletê heye. Rabû fehs kir got na. Got xwam ev jê dibêjin me nexweşiya tewehud. Helez, Helûze, mama merheba, Helez merheba. Adil xelet. Xelas na, na, Helez baş, Helez baş. No Helez baş, na xelet. Gelekî miteelliq bû bi televîzyonê. Yanî hîn biçûçik bû gelekî ditabiand. Ranedza heya kehreba heba ranedza û xwarina wê na ana ser televîzyonê ser telîfonê heya xwarinê dixwe. Murteb. Hiş gelekî hemamê dike bes astengiyê me bi qusandina porê ye nahêle kes porê biqusînê kuafêra kesik na. Ino em ditirsin ino me qes çavê kevê. Lûxetayê tune bes ez gelkî jê fêm dikim keçika min meselen piştî bê dirê beradê vedike ino dibê xwarinê ji mir tê. Tî bê dirê qedihe avê tînê ino dawa avê dike. Çi şikir şikir keçika min. Kî îhtîmam jê re divê, divê yek xas li ber bê. Ana gelekî zehmetî dibînim wextê derdikeve şarê. Nizanî xwe biparêjî seyara. Yanî seyara bên heya lehza digihên ber totîkê dixin nû xwe dê alî. Ê bi xwedê gelekî zi astengî ji min re zehmet e. Yanî birê jî biçûktir e. Meselen şixulê min heye wekî cîz musaeda zilamê xwe dikim ez xirada difiroşim û ez pê girêdayî me. Bes elhemdulillah şikir ji Xwedê re ez gelekî lê miqate me. Tu dermanê bibînî hewaye daîmen dermanê ihtiyat li malê mutahhir me'ewî bi şekil daim ez zidmê de. Tehessus dibê bila wê de mena'a wa gelekî kêm e qîzan. Xwedê keçika me biçûkanî wê çand di merkezkî alem tifûlê ji ber ku remzî bû wî çaxê tişkî bes ji me distan heqê foksê tenê distendin wele bes piştî ew sekinî gelekî ji me re zehmetî ye rastî ana kava ev zirûfê dinyayê zehmet û ev merak zêdî bi dolaran e wele zehmet e ji me re yanî bavê wê na teban ma yanî şixulê wî na incex me diqedinî. Zehmet e ji me re bi rastî em bişîn merakizê xas. Em dixwazin merakizên însanî wilo ku mualeca va zaroka bikin, wilo îstixlala madî nekin. Ev merakizê bi dolara yanî îstixlala û dê û bav dixwazin va zaroka biel. Teban însan in kêm in. Em elhemdulillah şikir ji Xwedê re hediya Rebbil Alemîn in. Em goştê laşê xwe bifiroşin em dixwazin zarokê xwe bielcîn. Bes wextê zêdeyî taqeta însan bê zehmet e. Anê xwarina xwe deynê ber te re û ew ê xwarina xwe bixwe. Ew xwarina xwe dixwe.